Her li Enqera dimînin lê li ser mijareke din em ê rawestin ew jî girêdayî pêvajoya aştiyê ye. Îro dê dem Partiyê ew pêşniyaza ku amade kiriye ji bo avakirina komîsyonekê ji bo evê pêvajoyê pêşkêşî parlamentoyê bike. Li aliyekî din bendewarî bo civînekê di navbera dem Partî û Erdogan gelekî zêde ye di nava vê heftiyê de. Îca li ser vê mijarê û pêngavên pêwîst ji bo vê pêvajoyê ku bêne avêtin, Mêvanekî min heye birêz Ebdurehîm Akdağ ku parlamentarê berê yê AK Partiyê ye ji Enqera mêvanê me ye. Kak Ebdurehîm roj baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Roj baş. Tu gelekî bi xêr hatî. Hûn li Enqera ne, rojeva siyasî jî dişopînin. Peywendiya we jî li gel partiya we her berdewam e rast e hûn parlamentarê berê bûne. Civîn di vê hefteyê de tê kirin bi qasî hûn agehdar bin. Ya Berê. Erdogan û Dem Partî. Berê. Wek tê zanîn demajotinek dimeşê di yekê cotmeha salê çûn di 2024 a Serokê MHP Dewlet Bahçelî bengawazî kir got bera Ocalan bê parlamento biaxive bera partiya bera PKK fesix bike û çeka dînê ji vê demê pê ve em li nav Tirkiye aşitîkê pêk bînin û her kes tekoşîna xwe li warê demokrasiyê bide. Piştre di 27 Sebatê de Ocalan li Îmralî bang li PKK kir got çeka dînin û xwe fesix bikin. PKK jî 12 Gulanê vê biryara da û eşkerî kir. Di ber van biryara di tişkî nû hewce dike. Li parlamento wê komîsyonik ava bibe û wê ev demajotin wê çawa bimeşe, wê çi bê kirin, wê çek çawa bê danîn, wê têkilî çawa çê bibin, komîsyon wê karekî werê bike. Serokkomar Tayyip Erdogan bang kir ku bera temamê partiya beşdarî vêya bibin, nexasim ê grûba wan di parlamento de heye û ê grûbê wan tune bijî bera ew jî beşdar bibin, lewra ev bibe karekî gelemperî ne li ser pişta îqtîdarê ya a muxalefetê tenê bera ev kara nemeşe. Lewra vî kara temamê gel eleqedar dike vê Pê vê ya re Serokê Meclisê Numan Kurtulmuş ew jî bi temamê partiya re axivî û lazim em komîsyonkê ava bikin ji bo ev kar li parlamento bimeşe ji her kesî re bibe mal. Ne ji grûbekê re, ne ji partîkê tenê re, ne ji îqtîdarê tenê re, ne ji muxalefetê tenê re. Di hundir vê heftê de Serokkomar wê bi heyeta demê rê wê civînekê çêke. Ez bawer im di vê dira de wê hinek tiştnî nû bên eşkerekirin. Wê li ser kîjan esasî, li ser kîjan warî ev komîsyon wê bê avakirin û danîna çeka wê çawa eşkerî bibe. Hinek wer dibêjin dibê belkî hinek dîmen jî bên givayî PKK dest bi danîna çeka kiriyê. Anha li Anqera rojev di vî warî de bi vî şiklî tê axaftin. Ji xwe hin çavkanî behsa vê yekê dikin te jî niha ameje pê kirî ku di nava vê heftiyê de dê grûpek ji PKK çekê xwe ra dest bike. We çi agahî li ser vê yekê heye? Kengî dibe, çawa dibe? Yani ez bawerim istixbarat di vî karî de hinek amadekirin pêk anîne. Lewra hinek tişt li ber çavê gel tên axaftin, tên kirin, hinek jî li paş perdê tên kirin. Ew karê li paş perdê tên kirin ewana bêtir girîng in. Ez Weke çi? Wek mesela ana danîna çeka belkî ana dîmenê wê jî hazir in pişt hevdîtina Serokkomar û heyeta demê lewra dem pişt li wê Serokê MHP Dewlet Bahçelî jî re biaxive û pişt li wê dîsa her Îmralî yanî ji du aliya de ji sê aliya de ji bo danîna çeka gel li bendeyek vêya bibîne ji bo qenaeta însana bê dilê wan rûnê vêya ana hêviya her kesî ye. Baş e tu dibêjî dîmen jî hazir in yanî ew grûpe her çekê xwe daniye berî niha û dîmen jî hatine girtin lê piştî civîna li gel Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê dê ew dîmen bêne belavkirin. Ez di wê hêviyê de me yanî vî kara bi semt tê kirin lewra. Ji bo hinek hêl henin, hinek kes henin dixwazin vî karî sabote bikin, vî karî di nêvî de bihêlin. Ji bo ji wana re meydan nemîne, ji bo fersendek bi destê wana nekeve, hinek kar û bar bi dizî tên kirin. Ji ber wê yekê ez dibêm wê amadebûnek ji bo danîna çeka aneka hebe. Hûn di wê baweriyê de ne yekem grûpa PKK ku çekan deyne dê li kwî derê be, li kîjan bajarî be? Yani ez bawer im di vê nêzîkê de vî warî de hinek tişt nehatiye gotin ama yani dibe li Kerkûkê be, dibe li Silêmaniyê be, dibe li Erbîlê be. Yani ez karim veya bêjim wê li herêma Kurdistanê be ev kara. Aha te got Kerkûk? Yani ew jî navê wê derbas dibe berê. Ti gerîlayên PKK di nava van demên dawiyê de vegeriyane bo Tirkiyê? Yani were wek şolê berê hindik carna yek carna du du tên xwe serdest dikin ji hêzê dewletê re feqet were bi halê grûba were bi kîtlak mezin gihatiyê weya me nebîstî. Ew çekên ku têne radestkirin li vê derê li Başûrê Kurdistanê weke tu ameje pê didî radestî kê hatine kirin yan jî radestî kê têne kirin? Yanî ez bawer im wê di vê dira de ji Herêma Kurdistanê jî wê endam hebin, wê ê dewletê hebin û wê ê PKK hebin. Baş e. Lê çek hemû dê piştre bo Tirkiyê bêne şandin? Yanî ew ya tiştekî teknîk e, ez pir li ser weya nasekirim. Lewra bi van çekana belkî hinek eylem hatibin kirin. Yanî were dibêjin navê vana Di lîteraturê de divê çekê nepaqijin. Kesek van çeka bi destê xwe xwe bîne têxe da enwantera xwe ez ne li bendekî bendî wê ya me. Yani wana tiştî teknîkî ne fazla ser wana ez nasekinim. Grûpeke mezin e bi hejmar. Ê ez bawer im wê sembolîk bi vê carê. Lewra gav gav ev îşa tê dan. Her kes dixwaze girseya xwe jî îqna bike, dilê wan xweş bike, baweriya wan bîne û vî kara îro paşberiya vî karî heye. Çend sal zêdetir vê şer û pevçûnê berdewam kiriye û li ser konseptekê şer û pevçûnê zihniyetek hebû. Îro vê pradîgma ji bo tê guherandin were Hêdî hêdî gavnî biçûk wê bên avêtin ema ez bawer im ev kar ev ketî şopa xwe wê ev îş bigihê qonaxa xwe înşallah. Kak Abdurrahîm di nava axaftinên xwe de te got ku di vê heftiyê de dê civîna di navbera heyeta Dem Partiyê û Serokkomarê Tirkiye Birêz Recep Tayyip Erdogan jî birêve biçe. Te got ku wê biryarên girîng jî bêne standin. Hûn çaverê çi biryaran dikin ku ji wê civînê bê derxistin yan jî giring e ku ew biryar bêne dayîn di vê qonaxê de? Yani di vê dira de îro li gor sîstema Tirkiye li gor rejîma wê kesê yekemîn serokkomar e û serokê partiya desthilatiyê ye a îqtîdarê ye û Kesekî îro 24 sal Tirkiye hem bi serok wezîrtî hem bi serokkomartî ew îdare dike û îro selahiyet destê wî de ye. Ji ber wê yekê ew çi dibêje gelekî girîng e. Hem di warê fermî de di ê resmiyetê de û hem di warê baweriya gel guhê her kesî li Recep Tayyip Erdogan e. Û îro ê derê Îmralî û tê parlamento û tê hatiyê Herêma Kurdistanê Serok Birêz Berzanî dîtin, malbata Telebanî dîtin û derin Ewropa yanî ê vî karî eleqedar in ê wan re diaxive heyeta demê yî. Ji ber wê yekê dîtina Serokkomar û hevdîtina heyeta demê girîng e. Ez bawer im tişt nîwê ji gel re eşkere bikin hene tişkî nîwê di nav wan de jî bimîne heye bes vê hevdîtina ew ê ji bo gavnî eşkerî bên avêtin wê bibi warik. Baş. Behsa civîneke din jî tê kirin ku li cem we li Enqera dê birêve biçe. Ew jî Civînek di navbera Abdullah Ocalan li gel Serok Barzanî û Fermandarê HSD Mazlûm Ebdî. Rast e? Rast e. Ocalan heyeta demê cara berê wexta çûn ew dîtin. Got ez dixwazim ez van kesana bibînim, bi wan jî re biaxivim. Li Tirkiyê jî navê hinek kesa dabûn. Lewra were tê gotin divê eger ev çek danîna wan eşkerî bibe, yani ev têkev pratîkê xwanê bibe, wê ev dirûma Öcalanî di Îmralî de wê nerm bibe, wê çûn û hatin zêde bibe ji xeyrî malbata wê û awûqatî wê herin bên, kesê ku dixwaze bi wan re biaxive wê karibin herinin bên. Di vî warî de vê xwestina vê daxwaziya Öcalan bi xwe kiriye. Ama veya tişkî hêla wê hiqûqî heye dadî ka çiqas e wê veya mimkin bi lewra hêlik veya a wexta ji dervî Tirkiye hinek bên wek birêz serok Berzanî di wî warî hêlik dîplomatîk jî hinek nav dewleta jî wê têkeve holê ka wê weya çiqas ser mimkin bibe wê nebe ew ya ez bawerim wê jê re hinek dem bibe hinek zeman jê re lazim be. Û ji bo civîna li gel Mezlûm Ebdî? Yani Mazlum Abdî îro hatina wî li Tirkiye di vî warî de ez zehmet dibînim. Lewra hîna di warê fermî de Mazlum Abdî li Tirkiye bi navê terorîstiyê tê îtham kirin, were tê zanîn. Lewra qesede û dirûma Tirkiye ne wek dirûma Serok Barzanî û a Tirkiyeyê lewra dîplomasiyê de di çûn û hatinê de di hevdîtinê de di warê nav netewî de yanî îro Tirkiye li Herêma Kurdistanê bi çavekî erênî bi çavekî hiqûqî bi çavekî bi çavekî xêrê xweşiyê dinerin û hem Bezerganî heye, hem dîplomasî heye, hem di hiqûqê nav netewî de jî warê vî karî heye. Duruma Mazlum Evdî tişkî ji vêya cuda yî. Te got ku Ocalan ji heyeta Dem Partiyê xwestiye ya ku seredana Îmraliyê dike, li gel hin kesayetiyên din jî yên li nava Tirkiyê bicive. Te got hin navên li nava Tirkiyê jî hene. Yanî ji bilî Serok Barzanî hinek Hinek rewşenbîr hene, hinek rojnamegar hene. Ewana Tirkiye di wê tiştekî hêsan bi. Lewra Wezareta a Edaletê a Dadê wexta gijfeya ribê evaya erêyê karin herin bibînin. Ana jî malbata kesayetiyan birêz Mesela weke Cengiz Çandar heye, êk navê wî anha tê bîra me. Wekî dinê jî hinek ê nivîskar ê rojnamegar hene. Eweya ez bawerim pêş di wê mimkun bibe lewra di daxwaziyê PKK de jî di ê demê de jî dibê ji bo Öcalan karibe tevgerê bike karibe ragihandinê bike di vî warî de nermayîk lazim e ji bo ev demajotin ev pêvajo bê meşandin lazim e car car beşdar bibe mudaxaleyî vî karî bike. Lewra ji hundir PKK yanî hinek belkî hinek şüphê wan henin hinek ka kîjan karî bikin kîjanî nekin yanî bi bangawaziyekê bi hinek şandina mektûbekê duda divê vî kara zor ez bawerim Tirkiye jî li vêya nerm dinere yanî wê hinekî warê Îmralî de ji bo Öcalan wê hinek serbestînî nuh bîne ji bo hevdîtinê û ji bo ragihandinê Dewleta Tirkiye li vê nerm dinere. Ez gelekî kêfxweş bûm vê gotûbêja me birêz Akdax ku te gelek zanyarî jî dane me. Gelekî spas bo te. Parlamentarê berê yê AK Partiyê ji Enqera birêz Abdurrehîm Akdax tu mêvanê Rûdawê bûyî. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê dabin. Gelek spas.